ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Ji Radyoya Dengê Gel bernameya Dengê Berxwedanê dem baş guhdarên hêja. Di herikîna bernameya me ya îro de ev mijar hene. Li yekemîn Dadgeha Cezayê Giran a Agirê bi rûniştina biryarê ya derbarê Parlamenterê dem Partiyê yê Amedê Berdan Ozturk de bi giştî şeş sal û çar meh cezayê girtîgehê lê hate birîn. Komeleya Piştgirî û bi Malbatên Girtî û Hikûmxwaran ya Marmarayê, MATUHAYDERê a Marmarayê û Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê UHAD têkildar astengkirina tehliyeyên girtiyên siyasî li pêşiya Girtîgeha Jinan a Bakirkoya Stenbolê çalakî li dar xistin. Cemîl Îrvendî ku li Girtîgeha Tîpa Se a Kirşehîrê tê ragirtin, 31 sal in di girtîgehê de ye û heta niha tahliyeya wî sê caran hatiye talûkirin, got ku li bendê ne ku di girtîgehê de bimirim kesek berpirsyariyê li xwe nagire. Di derbarê binpêkirinên mafan li girtîgehê û rewşa girtiyên nexweş û li Tirkiyeyê di derbarê berê berdevkê TUHAYDER'e Mêrdînê Fetah Tekîn wê beşdarî bernameya me bibe. Li rojnamevan Oznur Değer cezayê girtîgehê hate birîn. Birayê du girtiyên ku bi navê Necdet û Bakir Ozturk, Îbrahîm Ozturk wê bi riya telefonê beşdarî bernameya me bibe û rewşa dawî ya birayên xwe bi me re parve bike û ragihîne. Girtiyên siyasî yên li Girtîgeha Evînê piştgiriya xwe ya ji bo girtiyên siyasî yên jin ên di greva birçîbûnê de ne anîn ziman û xwestin ku cezayê bidarvekirinê were rakirin. Zêdeyî 520 kesayetan û parezvanên mafê mirovan û siyasetmedar jî di nav de bi daxuyaniyekê hevpar bang li rejîma Îranê kirin ku cezayê bidarvekirinê rawestînin. Herî dawî tora nûçeyan bernameya Dengê Berxwedanê dest pê dike. Belê di doza Parlamenterê Partiya Wekhevî û Demokrasiya Gelan dem Partiyê ê Amedê Berdan Ozturk lê hate darizandin de li yekemîn Dadgeha Cezayê Giran a Agirî şeş sal û çar meh cezayê girtîgehê lê hate birîn. Di çerçeveya lêpirsîna ku di sala 2016 de ji hêla Serdozgeriya Komarê ya Agiriyê ve hatibû destpêkirin de rûniştina biryarê ya dozê ku li yekemîn Dadgeha Cezayê Giran a Agiriyê hatibû vekirin ji beriya çend rojan hate dîtin. Parlamenterê dem Partiyê yê Amedê Berdan Ozturk beşdarî rûniştinê nebû lê parêzerî wî di rûniştinê de amade bû. Şandeya dadgehê ya ku di derbarê dosyayê de biryar da, ji ber sûcê alîkariya rêxistinê çar sal û şeş meh û ji ber sûcê propagandaya rêxistinê rêxistinê jî yek sal û deh meh cezayê girtîgehê li parlamenterê dem Partiyê Berdan Ozturk birî. Belê, Komeleya Piştîvanî bi Malbatên Girtî û Hikûmxwaran ya Marmarayê MATUHAYDERê û Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê UHADE têkildarê astengiya tehliyekirina girtiyên siyasî li pêşiya Girtîgeha Jinan a Bakirkoya Stenbolê daxuyaniyek hevpar dan. Berfirehiya dosyaya me heye. Komeleya Piştgiriya bi Malbatên Girtî û Hikûmxwaran re ya Marmarayê MATUHAYDER û Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê OHD têkildarî astengkirina tehliyeyên girtiyên siyasî li pêşiya Girtîgeha Jinan a Bakirkoyê daxuyanî dan. MATUHAYDER û OHD xwestin Lijneya Îdare û Çavdêriyê ku bi awayekî derhiqûqî tehliyeyên girtiyan asteng dike bên girtin û xwestin sererastkirinên qanûnî bên kirin. Çalakvan li rawestgeha metrobûsa Bahçelîvlerê kom bûn û heta pêşiya girtîgehê meşiyan. Rêveberên bajar û navçeyan ên dem Partiyê, endamên Dayikên Aştiyê û gelek kes tevlî çalakiyê bûn. Di meşê de pankarta, Dawî li astengkirina tehliyeyan bînin, ji girtiyên siyasî re azadî hate hilgirtin. Di daxuyaniyê de dirûşmên, Mafê hêviyê nayê astengkirin, Girtiyên siyasî rûmeta me ne, Bijî berxwedana zindanan, Bijî Serok Apo, Hezar silav ji Îmraliyê re û Jin jiyan azadî hatin berzkirin. Metna daxuyaniyê ji hêla Hevseroka MATUA'yê der Nurten Karagoz û parêzer Elîf Taşdogan ve hate xwendin. Nurten Karagoz da zanîn ku gelek binpêkirinên mafan li dijî girtiyên siyasî tên kirin û got, Êdî êşkence, muameleya xirab, cezayên disiplînê yên keyfî, sirgûnkirina girtiyan a li cihên dûrî malbatên wan, astengkirina tehliyeyan, astengkirina mafên ragihandin û civakî, bi sînorkirina xizmetên tenduristiyê û netedawîkirina girtiyên nexweş bûne sepanên sîstematîk. Hate gotin ku serlêdanên sûc ên têkildarî binpêkirinên mafan bi necezakirinê bi encam dibin û necezakirin jî tundiya fîzîkî sîstematîk kiriye. Nurten Karagoz bi lêv kir ku Lijneya Îdare û Çavdêriyê bi hincetên keyfî tehliyeyên girtiyan asteng dikin û got, Li Girtîgeha Bakurkoyê ji deh girtiyên siyasî tehliyeyên heştan ji hêla Lijneya Îdare û Çavdêriyê ve û tehliyeyên du girtiyên siyasî jî ji sê caran zêdetir bi hinceta cezayê hucreyê hatiye astengkirin. Her wiha înfaza şeş girtiyên ku hê jî dîroka berdana wan a bi şert nehatiye jî bi awayekî derhiqûqî bi cezayên hucreyê hatine şewitandin. Bi vê yekê re ji nêviyê zêdetirî girtiyên siyasî yên li Girtîgeha Bakurkoyê bi awayekî derhiqûqî tehliyeyên wan hatine astengkirin. Elîf Taşdogan jî banga girtina Lijneya Îdare û Çavdêriyê kir û bal kişand ser banga Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan a 27 Sibatê û got, Gotinên wî yên di mijara siyaseta demokratîk û aliyê hiqûqî de îradeya wî û israra wî ya di çareseriyê de nîşan didin. Lê di rewşa heyî de ji hêla hiqûqî ve tu sererastkirinên hiqûqî nayên kirin û sepanên dijhiqûqî her ku diçe zêdetir dibin. Tecrîda girankiriya li ser Birêz Ocalan ne tenê binpêkirineke maf a şexsî ye, di heman demê de li pêşiya aştî û pêşerojeke demokratîk jî astengiyek mezin e. Ji bo ev bang bigihêje armanca xwe, divê pergala tecrîdê ya li Îmraliyê bê rakirin û mercên Birêz Ocalan bên sazkirin da ku karibe di aştiya civakî de bi azad tevbigere. Hevserokê dem Partiyê Stenbolê Çinar Altan jî got ku girtiyên siyasî wekî dilgirtî têne ragirtin û got ku ew pergala dîlgirtinê ya li dijî Abdullah Ocalan û girtiyên siyasî qebûl nakin. Girtiyê siyasî Cemîl Êrvendî ku li girtîgeha Tîpa Se a Kişehîrê tê ragirtin û tehliyeya wî sê caran hatibû astengkirin diyar kir ku ew li bende mirinê têne têye hiştin. Di derbarê mijarê de ka Cemîl Êrvendî çi aniye ziman bi dema ku bi malbata xwe re ketiye têkiliyê di derbarê rewşa ku li zindanê tê jîn em ê bi hev re guhdarî bikin. Girtiye tehliyeya wî sê caran hatiye astengkirin dibêje li bende mirina min sekinîne. Cemîl Êrvendî ku li girtîgeha Tîpa Se a Kirşehîrê tê ragirtin, 31 sal in di girtîgehê de ye û heta niha tehliyeya wî sê caran hatiye taxlukirin, got ku li bendê ne ku di girtîgehê de bimirim. Kesek berpirsyariyê li xwe nagire. Cemîl Êrvendî li girtîgeha Tîpa Se a Kirşehîrê tê ragirtin û 31 sal in di girtîgehê de ye. Lijneya Îdare û Çavdêriyê sê caran ji bo şeş mehan tehliyeya wî talu kiriye. Îrvendî ku 62 salî ye û nexweşê dil e, tevî ku dema înfaza xwe temam kirî jî bi hiceta têkiliya wî ya bi rêxistinê re qut nebûye nehat berdan. Herî dawî di çardê cotmehê de tehliyeya wî hate talukirin. Îrvendî têkildarî mijarê li ser telefonê bi malbata xwe re axivî. Îrvendî diyar kir ku bêhiqûqiya li dijî wê tê kirin êdî veguheriye gefeke kuştinê û bang li Wezareta Dadê kir ku Derheqê sepanên keyfî yên li girtîgehê têne kirin lêpirsînê bide destpêkirin. Îrvendî da zanîn ku ji sepanên girtîgehê mudirê yekemîn û dozgerê girtîgehê berpirsyar in. û got ku Nexweşiya min a dil a kronîk heye. Di heftê cotmehê de ez birim Stenbolê, di heştê mehê de birin lijneya peywendîdar ya yazdan û rapor amade kirin. Rêveberiya girtîgehê hiqûqa dijminahiyê xistiye meriyetê. Ez bang li her kesî dikim ku ev bûyer lêkolîn bikin, bipirsin. Min cezayê xwe xilas kiriye lê zêdetirî salekê di hundir de ez tême ragirtin. Ger gotin di cih de be jî ji min re dibêjin Cemîl bimre li bende mirina min sekinîne. Îrvendî bang li Wezareta Dadê kir û got, Banga min ji bo Wezareta Dadê ye. Ev şexs van tiştan dike. Gelo ev şexs pişta xwe bi kê germ dike û van tişta dike? Li vê girtîgehê mirov dimirin. Mudirê yekemîn ne bi me re ne jî bi tu kesî re hevdîtinê nake. Me gelek caran gilî kir û jê re got, Were vê derê bibînî rewşê. Dibe ku sibe an du sibe jî ez bimirim. Hewce ye di sihê mehê de ez emeliyat bibim. Lê ne diyar e dê min bibin an na. Dibe ku sax jî neflitim. Baş e, ê berpirsyariya vê yekê li xwe bigire kî ye? Ji xwe kesekî li xwe nagire. Hûn ê bibêjin di qedera te de hebû. Lê ya rast ew e ku hûn mirovan dikujin. Belê guhdarê hêja pêvajoyê aştî û avakirina civaka demokratîk ev çend meh in di tê meşandin. Tevî ku ji rêhêla Tevgera Azadiya Gelê Kurdistanê gav hatine avêtin, gavên dîrokî, Ji bo aştiyê û avakirina civaka demokratîk hewldanên herî bi nirx hatine avêtin lê hê jî di zindanan de binpêkirina mafan, astengkirina tehliyeyên ku girtiyên dema girtina wan jî qediyaye têne talokirin, her wiha rewşa girtiyên nexweş ku her diçi zêdetir dibe û xeterî li ser jiyana wan heye. Ji bo em vê mijarê gotûbêj bikin niha li ser xeta telefonê yek ji berdevkên Tuhayderê li Mêrdînê Birêz Fettah Tekîn amade ye. Birêz Fettah Tekîn roj baş hûn bi xêr hatin weşana me. Roj baş ser çava sax bi spas. Her bijî spas. Birê Birêz Fettah Tekîn hûn pêvajoyê ji nêz ve dişopînin. Tevî ku li Tirkiye pêvajoya aştî û çareseriyê hatiye destpêkirin ji bo avakirina civaka demokratîk hewldan têne nîşandan lê di warê zindanan de di tevayî zindanên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ku girêdayîn dewleta Tirk heta roja îro gavên ku ber bi çav nayên avêtin dîsa tahliye tê astengkirin dîsa rewşa girtiyên nexweş êdî paşguh tê kirin. Di derbarê vê mijarê de em nirxandinê we digirin. Li ber destê we çi agahiyên dawî di derbarê rewşa girtiyan li ber destê we heye? Fermo. Serî de ez jî silav û hurmetê xwe ji Rêberê Rêberar Serok Apo dişînim û hemû girtiyê girtîgeha re silav û hurmetê xwe dişînim û ji malbatê wan re û berxwedanek bi rûmet didin meşandin. Niha di 27 Sibatê de li ser banga Rêber Apo banga civaka demokratîk hat kirin ku êdî pirsgirêka sedsal bi rêya demokratîk bê çareserkirin û lê em lê dinêrin aliyê dewletê de hîna çi gavê berçav ku bavêje hêviyê bi civakê re çêke tune ye lê hala hîna jî polîtîkayê xwe yê taybet li ser zindana didin meşandin û gelek hevalê me înfazê wan dişewitînin, gelek hevalê me 30 sal, 32 sal, 33 sal di girtîgeha de cezayê xwe qedandine jî. Belê. Lê ji ber ku di girtîgeha de girtîgehnî di dane avakirin, van hevalê me bernadin. Ji ber wê hinek hevalê me nexweş hene, yanî nexweşê giran in, hinek jê jiyana xwe bi xwe nikarin pêk bînin. Lê hala hîne ev polîtîkaya wan li ser van girtîgeha dewam dike. Em jî wek berpirsyarê malbatê girtiya û zindana Em dê ti car qebûl nakin vê bêrûmetiya ku li ser zindana li ser hevalên me didin meşandin, li ser gelê me, li ser civaka me didin meşandin, em vê bêrûmetiyê qebûl nakin. Belê. Ji xwe kesê bêrûmet dixwazin ê hemberî xwe jî bêrûmet bikin û berdin. Yanî bifikirin Însanek sîh salî di zindanê bimîne û li ber xwe bide û sîh salê xwe biqedîne hîna jî bibêjî kî tu poşman î tu ne poşman î. Yanî ev li kîja qanûna de heye, ev di kîja edaletê de heye, ev di wijdanê kîja însana de heye. Yanî ti hêviyê me ji wan tune in ku di vê pêvajoyê jî de ti gavê ber bi çav bavêjin. Yanî her kesî digot kî belkî di vê meha cotmehê de û mijdarê de tiştin çê bibin lê em lê dinêrin hîna înfazê hevalê me dişewitînin. Hîna hevalê me sîsayê raketine hevalê me bernadin. Birêz Tekîn niha ez tiştekê bipirsim niha ev gazinên girtiyan bi giştî raporên ku tên amadekirin di ajansan de behsa lijneya çavdêrî û îdareyê li girtîgehê ku dervê hiqûqê ye Xwe xistîn şûna dadgehê. Înha di wir de rewş çi yanî ka wê ev lijne rabe, ranebe, çi pêşketin di wî warî de hene? Ya li ser vêne ku rabe daxwaz û serlêdan hene lê heta niha jî ti gavê berbiçav ku wan rakin yan jî sivik bikin nayên xuyanîkirin. Yanî hîna hîna li ser hevalê me bêrûmetiyê ferz dikin. Belê. Mesela em yekî bidin hevalkî me li Batmanê ev di di rojevê de pir hat rojevê jî Mehmet Emîn Çam. Yanî ew heval hevalkî yextiyar e bi emrê xwe jî yextiyar e. Û di teklî sendalya de ye, sendalya de ye, êşa dil pê re heye, êşa dil derbas dike, hîna jî bernadin. Ez mînakî di bidim, Mihemed Bahettîn Uncu li Bodrum Tetîpî ye, wî derxistin hewşê jî dîsê vegerandin û ew dîsê bernedan 30 salê xwe qedandiye. Yanî gelek hevalê me werê. Mesele em dîsê mînakê bidin Li Ezircanê Nurcan Eslan. Berê. Ev du car sê car cezayê wê ertelemîş dikin. Em dîsê mînak Derbarê derbarê paşvexistina cezayê wê û berdana wê ka çi hicet nîşan dide? Hiceta wan çi ye? Hiceta wan ev e yanî hûn ê hûn poşman bûne yanî hûn ê bi xwe bêrûmet bikin em ê we berdin. Ji ber vê yanî sadece dixwazin kesa bêrûmet bikin. Berê teslîmiyet yanî israr sepanên teslîmiyetê dikin ser wan. Teslîm bibin û werê em ê we berdin. Mesela yek din li Şeqranê Şeqranê Îzmîr Elî Axa Dozerî Qalqan. Ev du car 11 meh 11 meh cezayê wê disekinînin û bernadin. Yanî hem dixwazin bi hevalê me hem bi malbatê wan van êşa bidin kişandin. Yanî em lê dinêrin ez va li Mêrdînê me hefsa Mêrdînê berê hevalê siyasî tê hebûn. Lê ew tev de guh dan Îzmîr, Tekirdax, Edirne, Enqera yanî bajarê dûr hem ji bo ku vê êşê bi malbata jî bidin kişandin polîtîkak werê din meşandin yanî polîtîkak taybet li ser zindana heye. Belê birêz Tekîn yanî ez tiştekî meraq dikim bibore yanî me axaftina te jî bi şekir birî niha berî demekê ev polîtîka te anî ziman ya dûrxistina cihê girtiyan ji malbatên wan ew dihat meşandin niha jî ev sirguna tê kirin an na? Yanî zaten ji ji heremê ji heremê dûr xistine. Yanî dîsê jî kê li ciyê wê kî din îja. Mesela em bêj Tekirdağ didin Îzmîr jî Îzmîr didin ciyê din hîna jî ew polîtîkayê wan dewam dikin. Nesekinandine yanî. Li ser zindana bi taybetî van polîtîka didin meşandin. Yanî polîtîka xwe nedane sekinandin. Baş e. Baş e em werin ser rewşa girtiyên nexweş ku rewşa wan pir di xeteriyê de ye yanî gelek girtî giran e. Lîsteya we heye û di derbarê hijmara de guhertin heye zêde bûye kêm bûye gelo li ber destê te tê hijmarekî zelal heye? Yanî anha hejmarek zelal li ber destê min tune lê nêzîkî 1300 hevalê me ê nexweş hene ku hînê jî gelek hevala cezayê xwe qedandiye. Van hevalê nexweş geleka cezayê xwe qedandiye lê wan bernadin. Durum werê ye yanî. Baş dîtina te de ev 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 kiryar madem ku him heta doktor pijişkên tipa edlî jî dibêjin gelek nexweş hene nikarin di girtîgehê de debara jiyana xwe bikin bi tenê divê werin azadkirin. Lê gelo ne ev ev siyaset nayê wateya rehîn girtine yanî ji ber ku ev însan nikare di girtîgehê de bimîne. Ji xwe min got ya polîtîka taybet dimeşîn yanî hem rehîn girtin hem jî teslîm girtin vî hawî yanî. Bi vî awî polîtîka xwe didin meşandin. Yanî heva ji ber ku Adlî Tib jî vê raporê dide jî lê dadgeha ku li hundirê zindana didane avakirin bêedaletî û bêhiqûqiyê bi kar tînin. Em mînak bidin li Ewropa Mehkemê Ewropa ku ji bona Silhedîn Demirtaş bîle biryara tehliyê din yan pêk nînin. Ew pêv girêdayîne wan qanûna girêdayîne lê wan qanûnê xwe jî pêk dikin. Bi vî hawî werê polîtîka ku werê din meşandin yanî. Baş e ji nav pê ve pirsa me yê dawî ji we ye. Em dixwazin him jî axaftina xwe jî hûn dikarin bangekî we jî hebe. Ji niha û pê ve çi çalakî hûn amade dikin ku vê bêhiqûqiya hanê li hember vê bêhiqûqiyê derkevin? Di çerçeva çalakiyên demokratîk çi çalakî hûn dikarin li dar bixin dikare bandorê li raya giştî bike, reaksiyonê nîşan bide? Yanî ji îro pê ve ku yanî di ser vê pêvajoyê banga pêvajoyê banga civaka demokratî hat kirin û pê ve û ku hîna jî li ser zindana û vê polîtîkayê didin meşandin, banga me ji hemû malbatê me yê girtiya re ku em bên gerekirsa em di goreva birçîbûnê kevin. Yanî li ber zindana dibe, li kolana dibe, li cîna dibe ku êdî van polîtîkayê wan em bidin pûçkirin û bidin sekinandin. Divê em malbatê girtiya jî em hêza xwe bikin yek û em li hemberî van polîtîkayê wan em çalakiya xwe dar bixin. Çalakiyê demokratîk çi pêwist be, çi gerekmî bike em ê wê pêk bînin. Ev banga me ji malbata re heye, saziya me bal Mêrdînê heye, saziya me li her bajara hene, em malbatê girtiya û û gelê me yê welatparêz û vê polîtîka li ser zindana didin meşandin, em li hember derkevin û em wan pûç bikin. Yanî bi çi bi çi dibe dibe bedêlê wê çi dibin bi em jê re amade ne û em van bedêla jî bidin. Belê birêz Fetah Tekîn, berdevkê Tuhayder li Mêrdînê em gelek spas dikin ji bo beşdariya te. Ji bo van nirxandinê te û agahiyên te bi me re parve bikiriye, em di xebatê we de serkeftinê dixwazin. Bi hêvî ne ev xebata we bigihê encamekî û ev girtiyên ku bi rastî jî di xeteriyê de ye, jiyana wan di xeteriyê de ye, ji zindanê derkevin, tevayî girtî ji zindanan derkevin bigihêjin serbestbûna jiyana xwe. Em gelek spas dikin ji bo we, serkeftinê ji we re dixwazin. Gelek sipas ji bo we jî û ji bo ev derfet we dan me û em silavê xwe ji hemû malbatê xwe re û ji hemû gelê xwe yê welatparêz dişînin ku em li van zindana xwedî derkevin û em van hevalê xwe rizgar bikin. Belê em gelek spas dikin dem baş. Di heftê Sibatê de polîs li navçeya Qoserê ya Mêrdînê bi ser mala malbata rojnamevana û îdîtora Jinnewsê Oznur Deyer de girtibûn. Rojnamevan Oznur Deyer di serdegirtinê de rastî tundiyê hatibû û hatibû binçavkirin. Rûniştina doza Mudira Nûçeyan a Jinnewsê Oznur Deyer ku di di bi îdiaya rêze propagandeya rêxistinê kiriye lê tê diarizandin, li duyemîn Dadgeha Cezayê Giran a Mêrdînê hate lidarxistin. Oznur Deyer û parêzerên wê tevlî rûniştinê nebûn. Di rûniştinê de belge hatin xwendin, Dozgeriyê mutalaata xwe eşkere kir û daxwaza cezayê girtîgehê kir û ceze li Oznur Deyer jî birî. Dadgehê jî bi heman îdiayê salekê û 28 meh û 15 roj cezayê girtîgehê li rojnamevan Oznur Deyer birî. Belê em ê rojeva xwe jî dewam bikin hîn jî girêdayî rewşa girtîgehan e. Di mijarê du girtiyên ku birayê hev in di girtîgehê de ne em ê hinekî vê mijarê gotûbêj bikin. Du bira bi nêzîkî bi salan e li girtîgehê dimînin, cezayê muebedê heta hetayî li wan hatiye birîn. Birayê yekem Bakir Ozturk e. Bakir Öztürk di sala 2012 de hate girtin, herî dawî li Girtîgeha Tekirdagê tîpe F'yê hejmara duyemîn dimîne li wir tê ragirtin. Birayê duyemîn jî Necdet Öztürk e. Necdet Öztürk di sala 2012 de carekê hate girtin û paşî hate berdan. Lê herî dawî jî ji heman doza birayê xwe ango ji heman doza Bakir Öztürk jî ew jî hate darizandin û hate sûcdarkirin. Di sala 2017 de hate girtin Necdet Öztürk ku ev heft sal in di hucreya yek kesî de tê girtin û niha li Girtîgeha Kirşehîrê tê ragirtin. Necdet gelek caran ji ber nexweşiya xwe ji ser hişê xwe ve diçe, guhek wî jî nabihîze û wekî gelek girtiyên nexweş jî bi tevî vê rewşa xwe ya giran jî ji girtîgehê serbest nayê berdan. Ji bo ku em bi vê rewşê bişopînin û agahiyên dawî di derbarê van her du girtiyên li girtîgehan jî bigirin, niha li ser xeta telefonê birayê her du girtiyan Birêz Îbrahîm Öztürk li ser xeta telefonê amade ye. Birêz Îbrahîm Öztürk dem baş hûn bi xêr hatin weşana me. Baş ser sera ser çava hevalê delal hûn çawa ne hûn baş in. Her bijî em bi dengê we kêfxweş û şa dibin em gelek spas dikin te ev derfet dan me tu beşdarî bernameya me bibî. Em jî gumbûna dengê me û dengê zindaniya em jî pir kêfxweş bûn em spasiya xwe ji bo we dikin ez silavê xwe sêrida rêberê gelê Kurd rêber Apo re dişînim girtiye hemû girtiye zindana de gêrlayê serê çiya re hemû gelê me aşîtîxwaz re ez silav dikim ez bejna xwe ber hemû kesa didevînim. Bale baş e birêz Îbrahîm Öztürk nizanim agahî ku me parve kir dervî van agahiyan tu xwazî di derbarê rewşa her du girtiyên me li zindanan tê çi agahî bi me re parve bikî? Dervî van agahiyê ku me anî ziman. Rast e. Wele hemû zindana ne ji bo birê min tenê ji bo hemû zindana rastî em bêjin zextekî giran ser zindana heye û em bêjin hevalê me zindana hevalê nexweş hene. Hevalê me girtî em bêjin cezayê wana hatiye qedandine bernadin. Em bêjin polîtîkaka wisa yê qirêj tê meşandine ku salane em bêjin hemû hevalê me jî ji bo wê berxwe didin û berxwe jî yê bidin. Wek hûn zanin em bêjin pêvajoyeka nû dest pê kir em bêjin pêşengê wî Serok Apo ye û em dixwazin hemû gel hemû însanê ku divê ez însan im xwediyê vê pêvajoyê derkevin. Gelo em bêjin sed sal e va zulma ser gelê Kurd hey hîro hatiye merhale herî dawî ku em bêjin aşîtî û biratî û wekhevî çêbe. Em bêjin hemû gel bibin yek gelê Kurd ê Tirk ferq nîne em bêjin hemû jî ku me re gotin me re însan e. Geres em vê pêvajoyê xwedî derkevin. Hevalê me yê zindanê de nexweş in, hevalê me yê zindanê de em bêjin ketine çalakiya birçîbûnê 90 rojî hevalê me pir hatin em bêjin eziyet kirin hîng halê ji ber xwe din herî dawî ez çûm cem hevalê Necdet girtîgeha Qirşehîrê hewrê bilind e hevalê Necdet girtîgî nexweş e hucre tek kesiye dimîne û gel wî jî em bêjin nêzî 80 hevalê me heye her yek tenê dimîne ê ceze xwe giran ê ceze xwe ne giran em bêjin zindana Qirşehîrê em bêjin em dibîne Quyî Tipi. Belê. Yanî dibêjin girtîgehê bîrê ku ji her tiştî qut û dûr e. Dûr e em bêjin agah te hevala hev tune em bêjin nayne tenişta hev pira cara em bêjin heval ketine birçîbûnê hevala berxwe da Niha heval hayne tenişte hev e lo rojê saetekê mafê wan e ku wana hev bûnin ew jî dema diwin gorişê dema diwine revîrê di qardiyan kêleka wana re diçin qardiyan jî bi qemera em bêjin ne heval kanin tiştekî qardiyan re bêjin ne qardiyan kanin tiştekî heval re polîtîka ka wisa dewam dike û ew Qirşehîrê zindana Qirşehîrê em bêjin hemû hevalên me wêrê em bêjin carekê di diya tedî derkete rojnama erdê re jî xweş kirin pê wana jî kênastin heval ber wê jî ber xwe didin dibê xwediyê pêvajoyê derkevin. Belê. Baş e birêz Birêz Öztürk niha herî dawî hûn kengî serdana herduan herdu birayê xwe we kiriye û ji xeynî van agahiyan niha ew çi dibêjin yanî ji bo parêzer hiqûqê de çi xebat divê bê kirin? Hevalê Necdet em bêjin girtîgeha Qirşehîrê parêzger jî darin, hevalê me wekîl jî darin tên herî dawî em bêjin bi parêzmerê me Mêrsînê hevalê. Elî Bozan çûbû wê girtîgehê heval ziyaret kiribûn. Belê belê ew me nûçeyê çêkir dosyaya wê jî çêkir belê. Rast e. Yani em bêjin zaten di hefta ber ez çûme wêrê em bêjin yek tişt ji bo vê pêvajo yek tiştî sist bûnî heye li halî paqijiyê de avê xwe mesela ne ta ve heval bê avin avê dikirin qantînê dikirin pê pereyê xwe. Me xwe jî çavê serê xwe jî me ava wirê dî ala bû ava sor e tu nezanî xwîne nezanî ax e. Belê. Aveke wisa heye û xwarina wana jî digot ne baqij e. Em bêjin danê danê nîvro xwarinê xwe baş e, jê şima jî xwarinê xwe ney baş e. Heval em bêjin divê em tew nagirin, davêjin çopê. Ew jî zanibûn dikin. Ew jî zanibûn dikin. Müdürekî wêrê em bêjin müdürekî wêrê kişkî ne baş e. Û tabrê qardiyana carna divê nerm dibe, carna divê sert dibe, hişk dibe. Û ji bo Tekîrdagê jî hevalê Baqir herî dawî malbat çû cem ez xwe neçûm. Yek piskirêk wir jî hene. Em bêjin dema heval dixwazin oda xwe biguhertana demekê çêbû anha vi surecê re sankî kişkî em bêjin dibê a kişkî sist bûye. Lo mafê hevala em bêjin pirtûkê wana nadinekê, radyo wana girtin. Em bêjin em vir de dema pirtûka dişînin pirtûkî aram yayîn evî yasaxin nagirin divê qedeqeye nagirin. Hevalê Necdet re herî dawiyê mişandû nedewinêkê ê Qirşehîrê. Baş e ji ragihandinên ji ragihandinên Tirkiyeyê çi dikarin wana dikarin radyo, televîzyon tiştê wisa nikarin guhdarî bikin? Na em bêjin televîzyon heye beli qenel hene em bêjin 5-6 qenelê gorê wana dixwazin danekê gorê hevalê me dixwazin nadinekê radyo FM kar dihanîn herî dawî a Qirşehîrê jî û a Tekîrdagê jî radyo FMê ku kantîna dewletê tê firotan ewna bîle kom kiribûn gotiye vana jî qedexe ne. Berî pêvajoyê. Vaya dibêjim berî pêvajoyê. Belê piştî pêvajoyê hûn çend cara çûne serdanê ez dixwazim van agehiyan bipirsim. Ez cara yekemîn e piştî pêvajoyê cara yekemîn e çûme cem hevalê Necdet. Em bêjin zextê wana bi eşk kişkî nerm bûne lotisek natiye guhertandin. Halî avê de, halî xwarinê de, halî pirtûk nedayînê de vana hîn wek berê dewam dikin. Va wek berê dewam dikin. Zaten piştî pêvajo jî hevalê me wekîl jî çûne wêrê û awqatê me jî çûne cem. Belê. Vana ne yanî em bêjin rastî em dibêjin bira her kes ê dibêje ku ez xwedî wijdan im bira berî giya û zindaniye û hevalê me yê ku nexweş xwedî derkevin em dixwazin rojekê pêş de halî û xwî de hevalê me yê cezayê xwe qediyayî hevalê me yê ku nexweş bira rojekê pêş de werin berda madel ku gaveka pêvajoya hatiye avakirine gava herî girîng lazim me zîndan bin. Serok Apo tê de heya hevalê me ku em bêjin niha zindana de rojekê pêş de azad bibin. Ku heya dema zindan azad nebin va pêvajoya jî em bêjin dibe em em nikan çawa nêzîkê bûn em jî nizanin. Lazim e pêvajo ku herî em dibêjin a rûmet hîro dest pê kiriye za lazim e berî giya zindana de dest pê bikin. Zindana de jî heya zindana Îmraliyê vala nebe rastî kes azad nabe. Baş e li ser girtîgehên ku hûn çûne serdanê wê birêz Öztürk niha sepanên weke pêkanînên weke em bêjin teslîmiyet yan poşmanî li hinek girtîgehan ferz dikin li girtîgehê ku hûn çûne ev kiryar hatine gotin yanî ku li ser wan ferz dikin. Ya em bêjin çê dibin mesela çê a a tekî daxê en aza çê biye yanî em bêjin hevalê si salî razay derdikeve qurî lê hindir de dahgeh dadgeh çêkirine midûr û îşte baş qardiyan û nizam çeş heft kes rû dinin û hevalî dipirsin ku tu poşman bî ya na. Belê. Ber vê pire hevalê me dildê wana sekinandin. Min got sekinandin sê car çar car dirêjkirin. Ez xwe jî çar sal nîva zindana Dîlokê de razam. Te hinekî behsa girtîgehê bike birêz Îbrahîm. Niha te di girtîgehê çi dît, çawa dît, kiryar çawa bû, nîzkatiyê wan çawa bû? Hinekî bi kurtî jî behsa wê jî bike. Ya dema berxwedan hebe her tişt baş dare. Dema berxwedan hebe ez xwe çar sal nîva mam em bêjin zindana Dîlokê gorê va zindanê din em bêjin dibê rûnaştineke xwe û hevalê me pira berxwedan pira zehmet kişandin her tişt ji bo berxwedana me em bêjin wana ji gorê wê nêzîke me dibûn. Belê. Hani em bêjin hefs zindan halî paqijî de ne paqij e mîmarek kevn e. Em bêjin midûr mesela midûr ez en az da wexta wir bûm du caran midûr hat gortandin kîjana dihat gorê xwe tişt dadihanîn. Yani derve qanûna derve payê wana. Zagonên wana xwe xwe gorê xwe yek tişt dixwastin bikirin me jî qebûl nedikirin. Tedî heval ketine birçîbûnê jî. Hevalê me yê nexweş em bêjin Dîlokê jî hene na em bêjin ez bêjim şexsê hevalê Cuma û hevalê Înayeta ez hemû hevalê zindana Dîlokê HTP'ê giya silav dikim ez bejna xwe ber wana ditevînim. Em bêjin nêzî 25 kes mane. Yanî herî dawî ez hevala ez nivisand û me çûme gorişa hevdîtina wana jî. Em ez da ji bo vî sûreca bi dest pê kirî zindana Dîlokê gorê zindanê din derfetê wana baş in. Em karin vê bêjin. Baş e. Dema em tê de hûn Baş e di dawî de tu tiştekî giştî ji bo girtiyan hevalên girtî bêjî peyamekî te hebe ji bo gelê Kurd ji bo çalakiyan divê çi bê kirin em ji te bigirim. Ser navê malbata xwe û wek Kurdekî ez dixwazim ku her kes însanê ku ez divê divê ez însan im, ez xwedî wijdan im, bira vê pêvajoyê û girtiya û em bêjin girtiyê nexweş ve xwedî derkevin. Em bêjin her derê her kes hevalê xwe re cîranê xwe re bîne ziman em bêjin pêvajoyeke wanî hatiye tenê ser milê serokatî nêlinin. Em bêjin hevalê me yê zindanê zaten vê me dixwazin. Divê ku hûn serokatî tenê bîlinin va pêvajoya nîvî de qut be. Lazim e hûn lê xwedî derkevin. Lazim e ku hûn hîn em bêjin vê astê mezin bikin, bilind bikin ku dengê xwe bigihîn her derê. Em jî divên ku ne ciwanê Kurd, dayîk, em bêjin kal, pîr heftê heya hefta bira her kes vê pêvajoyê xwedî derkeve. Em rojeka pêş de hevalê xwe yê zindana azad bikin. Em bêjin wek bira wek bira bira şer tune we xwîn nerjê mesela vê pêvajoyê re xwîn nerjê baş dibe bira însan nemrin ku wextê em xwedî wijdan sahîb bin em divê em wijdana me hey bira însan nemrin em em lê xwedî derkevin. Ji bo zindanê jî rastî em malbat olarak zehmet dikişînin tedî em dîlokê rûdinin her birakî me birine bajarek ye. Ber wê ast astengî derdikeve em nikane herin dayika min dayikeka nexweş e em bêjin biraziyê wî nikane herin cem ber ku axirlaştirmiş muhebet danêkê kes nikane here cem zêdê dayika wî bavê wî ku zewcandî be zarokê wî ne apek ne xalek ne hevalek nikane here cem. Yanî bira va polîtîkayê wanî em dixwazin holê rawin rojekê pêş de zindan azad bibin hevalên me girtî azad bibin. Baş e. Ez karim vayê bêjim hevalê me jî ber xwe didin ê ber xwe bidin berxwedan jî dawiyê berxwedanê jî serkeftin e em vê jî baş zanin. Belê. Silavên te eger hebin tu dikarî bigînî girtiyan bi riya me eger hebin. Hemû heval hemû hevalê girtî re silavên me hene taybetî em bêjin hevalê em bêjin girtîgeha Dîlokê hevalê me tê de em bêjin hevalê Cuma hevalê Elî Paksoy, hevalê Edlan Yalçin e, Îsmaîl Ölmez e, Ahmed Yaralî ye, Metîn Bayram e. Ez silavê xwe germ vanar dişînim. Belê. Hevalê Babûr e, em bêjin hevalê Yusuf e. Hemû hevalan ez silavê xwe germ dişînim. Ez wana hemêz û can dil dil de hemêz dikim. Ez serkeftinê hemû hevalan re dixwazim. Va dema îşelayê dema azadiya Rêberê gelê Kurd be û Rêberê Rêberê me be hemû heval jî tê de. Belê. Brahîm Öztürk birayê du girtiyên ji doza azadiyê girtîne Necdet û Bakir Öztürk. Em ji bo beşdariya te em gelek spas dikin. Em di jiyana we de, di xebatê we de serkeftinê dixwazin. Bi hêvî me hemû girtiyên me tevî Rêber Apo jî ji zindanê derkevin tekoşîna azadiyê berdewam dikin. Em gelek spas dikin ji bo beşdariya te. Em jî spasê xwe we re dikin ku hûn bûne dengê me û dengê zindaniya ve em jî spasê we we re spas dikin bejna xwe ber xewata we dibînin bimînin xweşiyê de ser sera ser çava. Jinên girtî li Girtîgeha Evînê a Îranê li dijî biryarên darvekirinê û zextên li ser girtiyên jin hewlwesta xwe ya berxwedêr nîşan dan. Li Axûto dest bi çalakiya birçîbûnê kirin û li aliyekê din jî girtî name jî nameyên berxwedanê nivîsandin. Li berfirehiya vê dosyeyê em bi hev re guhdarî bikin ka girtiyên jin helwesteke li hember biryara bidarvekirinê çawa standine. Komek ji girtiyên siyasî yên jin ên li Girtîgeha Evînê bi peyamekê piştgiriya xwe ji bo girtiyên li Girtîgeha Qizilhisar a di greva birçîbûnê de dubare kirin. Di peyamê de hate diyarkirin ku hêvîdar in nerazîbûnên li dijî cezayên darvekirinê bibin xema raya giştî. Hate diyarkirin ku hikûmet her tim hewl daye bi pirsgirêkên bingehîn ên wekî gendeliyê bi cezayê darvekirinê veşêre û bi balkişandina li ser kiryarên cuda ên ku hestên gel ji holê radike, pêkanîna cezayan rewa dike. Di nameyê de wiha hate ragandin. Zêdetirî hezar girtiyên li Girtîgeha Qizilhesar li dijî cezayê darvekirinê û polîtîkayên çewsandinê yên hikûmetê rawestiyane. Ev werçerxa dîrokî ya tekoşîna gelên Îranê ya li dijî zilm û darvekirinê ye. Girtiyên jin ên li Girtîgeha Evînê jî wê heta rakirina cezayê darvekirinê li gel hemû girtî û malbatên wan bisekinin. Hêjayî gotinê ye ku di panzdehê Cotmehê de 1500 girtî bi cezayê darvekirinê hatine cezakirin. Ji lew re girtiyên li Girtîgeha Qizilesar li dijî cezayên darvekirinê dest bi greva birçîbûnê kirin. Di nava çend rojên borî de 17 girtî li girtîgehê hatin darvekirin. Girtiyên siyasî yên jin ên li Girtîgeha Evînê nameyek nivîsandin. Girtiya jin Bahahî Farîba Kamalabadî ya li zîndanên Evîn ya Îranê dema ku li benda berdanê bû hat astengkirin. Li ser vê, girtiyê bi navê Nesîm Gohlamî Sîmîrî dest bi greva birçîbûnê kiribû. Girtiyên siyasî yên jin ên li Girtîgeha Evînê nameyek ji bo Sîmarî nivîsandin. Di nameyê de wiha hat gotin, Nasîm Gohlamî Sîmîrî piştî çar mehên lêpirsîn û tecrîdê birin beşa girtiyên siyasî yên jinan li Girtîgeha Evînê. Em zêdetirî du salan e bi wê re dijîn û bi çavên xwe şahidiya birînên li ser beden û giyana wê kirine dikin. Sebr û berxwedana wê ya bê dawî tevî êşa wê ya domdar îlhamê dide me. Nesîm niha li dijî neheqiya li ser Farîba Kamalabadî di greva birçîbûnê de ye. Endama baweriya Bahayî Farîba Kamalabadî nêzîkî 14 salan jiyana xwe di zîndanê de derbas kir. Sê sal ji wan li Tehran û Meşedê di hucreya yek kesî de derbas kir. Dema ku wê bihatana berdan biryar hate betalkirin û serbestberdana wê hate redkirin. Em dizanin ku Nesîm jiyana xwe xistiye xetereyê da ku vê neheqiyê bîne rojeva cîhanê. Qêrîna te ya ji bo edaletê hat bihîstin û em daxwaz dikin ku tu greva xwe ya birçîbûnê biqedînî. Dîsa jî em li ser rewşa rewşa girtiyên siyasî li girtîgehên Îranê zêdetirî 520 kesayetên siyasî û parêzvanên mafên mirovan li seranserî cîhanê li dijî cezayên darvekirinê yên li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê daxuyaniyek hevbeş dan. Bi hev re em ê li vê daxuyaniyê guhdarî bikin. Di daxuyaniyê de hatiye diyar kirin ku ji dema Mesûd Pizîşkiyan bûye Serokkomarê Îranê ve zêdetirî 1800 kes li Îranê hatine darvekirin. Her wiha hatiye gotin ku her sê saetan carek kesek tê darvekirin. Ji serê salê ve jî 38 jin hatine darvekirin. Di dewamê de hatiye gotin ku niha zêdetirî 50 girtiyên siyasî ku sê ji wan jin in, Werîşe Muradî, Bexşan Ezîzî û Şerîfe Muhemedî metirsiya darvekirinê li ser wan hene û ji aliyê dadgehê ve rê ber bi darvekirina wan hatiye vekirin. Di beşek din a daxuyaniya hevbeş de hatiye gotin, Îran dixwaze dîroka sala 1988 an dubare bike ku dawî li jiyana 30,000 girtiyên siyasî anîbû. Em daxwaz dikin ku demildest cezayên darvekirinê yê li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê bi taybetî jî darvekirina girtiyên siyasî bên bidawîkirin. Her wiha daxwaz hatiye kirin ku Netewên Yekbûyî, Komîsyona Bilind a Mafên Mirovan û rêxistinên navdewletî ji bo cezakirina kesên ku destê wan di bin pêkirinên mafên mirovan de hene bilez pêngavan bavêjin. Li aliyekî din, di 15 Cotmehê de 1500 girtiyên li Girtîgeha Qizilhesar ya li Îranê ku cezayê darvekirinê ser wan hatiye sepandin, dijî cezayê darvekirinê dest bi greva birçîbûnê kirin. Di nav çend rojên borî de 17 girtî li girtîgehê hatine darvekirin. Li gorî malpera dengê binçavkiriyên Kurd û Îranî, greva birçîbûnê ya girtiyan bê navber dewam dike. Li gorî heman çavkaniyê, gelek girtiyan wek nerazîbûna dijî darvekirinan dest bi dirûtina lêvên xwe kirine. Tê gotin rewşa tenduristiyê ya gelek girtiyan xirab bûye. Gelek girtiyan lêvên xwe dirûtine û hêzên ewlekariyê hewl dane girtiyên ku lêvên xwe dirûtine cuda bikin. Tê gotin girtiyan rê nedaye hevalên wan ji wan werin qutkirin. Li gorî heman çavkaniyê duh bi şev gardiyanan gefa cezayê hucreyê li girtiyan xwariye. Lê girtiyan ragihandiye ku ew ê dev ji çalakiya xwe ya greva birçîbûnê bernedin. Hêjayê gotinê ye beriya du rojan girtiyên siyasî yên jin ên li Girtîgeha Evînê jî bi daxuyaniyekê piştgirî dan greva birçîbûnê ya li Qizilhesarê. Di daxuyaniyê de hate gotin ku divê xwepêşandanên li dijî cezayê darvekirinê bibin fikarek hevpar a civakê. Belê niha jî di nava heftê de di derbarê girtî û girtîgehan hinek nûçe me bi hev re parve kirine, berhev kirine, me bi rengê dosya amade kirî tora nûçeyên me. Ramazan Demir e ku di cotmeha sala 1994 an de li Çewlikê hate girtin û cezayê muebetê lê hate birîn, duh hate berdan. Demir duh di saetên şevê de li girtingeha Tîpa T a Karabükê hate berdan û li bajarê xwe Amedê bi girseyê hate pêşwazîkirin. Demir li pêşiya Komeleya Alîkarî û Piştevaniyê ya Malbatên Girtî û Kumxaran re ya Amedê, TUAYDER'ê hate pêşwazîkirin. Endamên malbata Demir, nûnerên partiyên siyasî û rêxistinên civaka sivîl jî tev li pêşwazîkirinê bûn. Demirê ku bi çepik, tilîlî û dirûşma Bijî berxwedana zindanan hate pêşwazîkirin, diyar kir ku hewce ye têkoşîneke li gorî ruhê deme bê meşandin. Demir da zanîn ku girtiyên cezaya wan temam kirine hene lê girtingehan weke dilgirtî tên ragirtin. Bi domdarî Demir anî ziman ku divê îktîdar aştiyê cidî bigre dest û banga avakirina aştiyeke bi rûmet kir. Piştre jî Demir tevî kesên li wir derbasî awahiya TUAYDER'ê bû û ziyaret qebûl kirin. Demir di pêvajoya 30 salan de li girtingehên Amed, Ordu, Meletî û Karabükê hate girtin. Demir 14 sal bû di girtingeha Tîpa T a Karabükê de hat ragirtin. Hunermendê Navenda Çanda Mezopotamyayê NÇM Cesim Başboğa yê li Bitlîsê kar dike, ji ber ku par di şeva dengbejan de strana Serildan Jiyanê got carê duyemin bi cezayê girtingehê hate cezakirin. Dosya ku berê lê hate darizandin û du sal û 15 roj cezayê girtiyê lê hate birîn, ji aliyê Dadgeha Însiyatîfê ve hatibû xirakirin. Di dosyaya ji nû ve darizandinê de careke din ceza lê hate birîn. Başboğa anî ziman ku strana wî got li ser platforma hunerê ji aliyê bi milyonan mirovî ve hatiye gotin û guhdarîkirin û bi gotina hedefa esasî asîmîlasyon e nerazîbûn nîşanî ceza da. Cêsim Başboğa anî ziman ku ji ber stranan ew beriya niha gelek caran kete ber lêpirsînê û diyar kir ku destdirêjiya li hunerê êdî bi rêk û pêk bûye. Cêsim Başboğa nerazîbûn nîşanî ceza da û got, Ya rast li pêşberî biryarên bi vî rengî em zêde matmayî namînin. Em dizanin ku hiqûq li gorî kesan biryarê dide. Di vê pêvajoyê de ku Tirkiyeyê di nav de ye, ceza li wan mirovên ku tê birîn, ku bi ziman û çanda xwe vedibêjin. Ya rast ev nîşan dide ku dewlet di pêvajoyê de ne samîmî ye. Bi salan e li ser çand û hunerê polîtîkayeke asîmîlasyonê tê meşandin. Dewlete ev yek ji xwe re kiriye polîtîkayek. Tu biryara dadgehê û tu gef wê nikaribe li pêşe stranên me yên bi zimanê me bibe asteng. Biryara dadgehê herêmî li gel me bê hikûm e. Em ê biryarê ji nû ve bişînin îstinafê. Mehmet Nîmet Yilmaz e ku di sala 1994 an de hat binçavkirin û cezaya muebetê lê hat birîn, piştî girtina 31 salan ji girtingeha girtiya Tîpa Sê ya Duşema Altî ya Antalyayê hate berdan. Yilmaz li pêşiya girtingehê ji aliyê rêveberên Partiya Wekhevî û Demokrasiyê ya Gelan Dem Partî ya Antalyayê û Komeleya Piştgirî û Piştevaniyê bi Malbatên Girtî û Kumxaran re TUAYDAR'e ve bi kulîlkan hate pêşwazîkirin. Mehmet Yilmaz ber bi Îzmîrê ku mala malbata wî li wê derê ye bi rê ket. Welatparêz. Welatparêzê bi navê Nîhat Asû tê ji Êlihê ji meha Adarê û vir ve li bajarê Kiel û Lubecke yên Almanyayê bi hinceta li ser navê pkk dixebitî hatibû girtin. Asût bi şert hat berdan. Asût li ber girtingehê Damtorê ji aliyê malbat, dost û Kurdistanî û alîgirên Alman ve hate pêşwazîkirin. Nîhat Asût piştî serbestberdana xwe diyar kir ku ew ji ber azadbûnê kêfxweş e lê ji ber gelek girtî hê di di girtîngeha de ne ew xemgîn e. Asût got, Bi hezaran hevrêyên me bi taybetî jî Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan hîn jî girtî ne û destnîşan kir ku divê dewletên Ewropayê berpirsyariyên xwe yên piştgiriya pêvajoya aştî û demokrasiyê bi cih bînin. Asût anî ziman ku ne pêkan e ku mirov dev ji nasnameyê, zimanê dayikê û mafên çandî berde û got, Ger ez îro vegerim vê dinyayê ez dixwazim careke din wekî ewladekî vî gelî bêm dinê. Asût heviya xwe ji bo azadkirina hemû hevrêyên xwe yên bi neheqî hatine girtin anî ziman û spasiya her kesî ku ev girtin nişan daye kir. Berdana girtiya siyasî Ardil Çeşme beriya niha du caran her carê ji bi şeş mehan hatibû taloqkirin. Bi hinceta Têkiliya xwe ya bi rêxistinê re dewam dike, berdana Ardil Çeşme ji aliyê Desteya Çavdêrî û Îdareyê ya Girtîngehê ve cara sêyemîn ji bo şeş mehan hate taloqkirin. Li gorî agahiyan berdana Nurcan Aslan û girtiyeke din a jin li heman girtîngehê bi heman hincetan hatiye taloqkirin. Belê bernameya Dengê Berxwedanê qediya. Heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Dem baş. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye.